Yê hatiye terorkirin ew kes di wextî de çayçî bû dev Mela Mistefayî. Gelek cara me behsê terora siyasiya kirî, gelek cara me behsê terora siyasiya kirî û gelek cara jî me hindek kesê digotin ke partî bîne. Besê tatîne kuştinê am destê partî wek hizb am destê hindek eşxasat nav partî de bû meremê wan taybetî. Yani em wa jî qurbanî dibînin. Me cara dî bernameyê xwe de got ew du pêşmerge çawa hatine kuştin destê partiya xwe û pêşmerge partiya bûn. Ev şeve jî dê behsê haletekî keyn ke çayçe Mela Mustafa ye, partî biye, çawa berpirsekê partî ewî şehîd ket, dikujîtin wî û jina wî bû berjewendiyet xwe yê şexsiyet taybetî. Her wisa me behsê Ezo Xirotî jî kir. Çawa Selah Mîranî çawa Selah Mîranî Ezo Xirotî kuşt? Ji ber ku Ezo Xirotî nihêniya wî li gel hikûmeta Bexda dizanî û ji tirsê tenê ku nehête eşkerakirin çû ew teror kir kuşt. Yani em bûme qurbanî qurbanî ye. Îca ew qurbanî partî bîtin, yekêtî bîtin, bêlayen bîtin, PKK bît bûme qurbanî qurbaniye û em dê behsê wa keyn. Em dê li ser wa bîn. Helbet navê ew ê bêjin ku çayçê Mela Mistefa bû navê wî Ezîz Mihemed Hesen Şêrwanî ye. Ezîz Mihemed Hesen Şêrwanî ev e wênê wî ez hez dikim hîn baş bibînin. Ezîz Mihemed Hesen Şêrwanî û jina wî Sewra Reqîb Esker Akreyî. Ev her du ke jin û mêr bûn, lê nûke çîne ser jiyannama wan û çawa hatine kuştin destê berpirsyarekê partî de. Ev e partî wî de. Lê nûke çîme ser. Taban Ezîz Mihemed Hesen Şêrwanî ji dayikbûyê sala 1952 ye, sala 1967 ke emrê 15 sal bûye çûye nav şoreşê de çûbûye pêşmerge sala 1970 sala 1970 dibîte çayçê Mela Mistefay el Hacî Umran baregayê Mela Mistefay. Ev kese bîte çayçê wî sala 1970 heta ku şeşî sê 1975. Pênc sala ev kese çayçî bû li baregayê Mela Mistefayî û çayçê Mela Mistefayî bû. Ezîz Mihemed Hesen. Taban piştî Aşbetalê û revê û Îtîfaqiya Cezayirê wekî her pêşmergeyekî ew jî li gel wan direvî çite Îranê li bajarê Şino û Nexedet mînîtin fetrekê çend saleka û piştî hingî ew bû hikûmeta Îranê hikûmeta Şahî ewan pêşmerge çûne Îranê belav dike ser hemî bajarê Îranê. Ew jî çite bar dikin bajarekî li Şino û Nexede namînîtin navê bajarê Defminîne. Ev kese sala 1985 heta 88 jî dubare çekê pêşmergatiyê tergît û tête deverê devera Balekatî devera Xakurkî li wêrê pêşmergatiyê diket. Ezîz Mihemed 85 û 88 jî dubare têt bite pêşmerge û pêşmergatiyê diket. Piştî Enfala dubare çite Îranê û li Îranê dibît. Sala 1990 kêşeyek nabeyna Ezîz Mihemed Hesen Şêrwanî çêdibît gel Nêçîrvan Barzanî. Gel Nêçîrvan Barzanî kêşeyek çêdibît, muşkilek nabeyna we de çêdibîtin. Ezîz tenazilê bû Nêçîrî naket, Nêçîr afna dibêtê, tişta dibêjitê, te'dayê lê diket. Ew jî aciz dibît û wê te'dayê qebîl naket, zanîtin Mesûd û birayê wî dîfayê jê nakin ji ber ku Nêçîr birazayê wa ye. Biryarê det 1990 Ezîz gel xêzana xwe tên teslîmî hikûmeta Iraqê dibin û tê çîtil Mîsil Akincî dibît. Mîsil Akincî dibît gel jina xwe gel eyalê xwe çite wêrê Akincîya Mîsil dibîtin. Piştî wê bi çend heyveka serhildan dest pê diket, serhildan dest pê diket û ew her Mîsil dimînîtin. Bes peywendê wî piştî notoyekê her hebûne li gel Akrê, li gel mirovê xwe, li gel partî jî yani gelek cara. Salê du sê cara ew bi eyal ve hatiye Akrê, çûye Hevlêrê, yê hat û çûna xwe ya here kirî, partî Mesûd Barzanî birayê wî yê li gel axiftî ku dubare bi zivirî te ve û xebata xwe li Kurdistanê bike tu ji Mîsilê vegerî. Ewî gotî ez neşêm, ez nahêm ji ber ku ewa nêçîrî bi serê min înayî. Min nevêt ez li vê re bînî bo min ez Mîsil bo min xweştir e. Ew bo razî dibin ku li Mîsil dimînin tu li Mîsil jiyana xwe bi rê ve dibetin û lê hat û çûna wî li gel Kurdistanê her ya berdewam e. Taban ev kese sala 2003 wextê Saddam dikevîtin, wextê Saddam dikevîtin û hizbên Kurdistanî çine Mîsil baregayê xwe vedikin, ev jî li gel partî bi îtîbarê li Mîsil gel partî çîne di nav liqa partî de li wêrê liqa çardeya Mîsil û ew bi xêzana xwe ve bine partî fermî li wêrê û baregayê partî de dibin û kar û xebata xwe li wêrê dikin. Kar û xebata xwe ya siyasî li Mîsil dikin 2003 2003. Têne Hevlêrê wisa diyar e ew ê di serî yê di serê reş, serê serê şor îhtîmamekê bi wan didin. Bes ev e xwe nêzîkî nêçîrî naketin, xwe nêzîkî nêçîrî naketin îhtîmamekê pê didin. Ev kese hêdî hêdî bû wî taban wî demî berpirsê liqa Mîsil berpirsê liqa Mîsil Xisro Goran bû. Xisro Goran. Xisro Goran eger kak Rejder wênê Xisroyî bû me bînte ser Xisro Goran berpirsê liqa 14 ya Mîsil bû. Berpirsê liqa 14 ya Mîsil bû û kesek hebû navê Mihemed Emîn Koçer îdarî û maliyê liqa çardeya partî bû li Mîsil. Taban em hemî zanîn 2003 û heta DAIŞ jî hatî. Mesela revandina xelkê, kuştina xelkê, girtina xelkê li Mîsil geleka mezin bû. Xelk dihate girtin û pare dihate berdan û dihate kuştin û berzed bû. Yanî bibû bazirganiyek, bibû ticareteka geleka mezin girtina xelkê û berdana wan pare û hemiya jî bi navê Mücahid û DAIŞ'ê nebû, Mücahid û van îrhabiya bû. Li vê re Xisro Goran ke keseke cinsiya Swêdiya heyî û li Swêdê jiyayî, gel hindek kesê dî û gel birazayekî wî dest bi vî karî dikin. Karê girtina xelkê û berdana wan miqabilî pareyî. Girtina xelkê û berdana wan miqabilî pareyî. Xisro Goran vî karî diket. Xisro Goran vî karî diket. Ew Mihemed Emîn Koçer ew ê mesûlê îdarî û maliyê leqê jî şerîk e li gel û çend kesekê dî jî agahdarê ji vî şûlî û ji vî karî. Elbet ev zanyariya cemaet, ev zanyariya min çawa girtîne ku ev kare dikir, kadirekê, endamekê liqê yan kargêrê liqê, liqa 14, ev gotine hemî bo kesekî yê digotîn li Sîlavê, ew kadiriya Amêdî ez navê wî nabêjim û ewî kesî dengê wî hemiyê tomar kirî û yê bo min birê kirî. Li wêrê behsê ev kadirê Partiya Amêdî ew ê li Mîsil behsê vê karê çeqalê Xisrûyî wa diket. Girtina xelkê û berdana wan bi miqabilî pareyî û çend parekê mezin werdigirt wan. Îca ew kabira dibêjîtin mixabin ez dereng vê ragihiştim. Ez dereng vê ragihiştim heke do gelek zengîn bim. Yanî wesa tête diyarkirinê dengê wî da ku ewan hemiya ev şûle dikir. Yanî liqa 14 karê wê resmî ev hebû ew şebekek bûn ev şûle dikir. Li vê re Ezîz Mihemed û jina wî bi vî karî dihesiyên. Ku ev tiştê tête kirinê xelkê digirin û yê berden miqabilî pareyî. Yê miqabilî pareyê berden û ev tişte bi wan gelekî yê giran bû, gelekî yê zehmet bû. Ezîz li wê rê gel Xisrûyî kevîte minaqişê û cirre cirrê û dibêjîtê. Me delîlê te in, me îzbatê te in ku birazayê te û mirovê te û kesê te çin xelkê digirin û berdin miqabilî pareyê. Li wê rê Xisrû digel wî bi şer çît û muşkîle mezin bît. Mîne li meqerê partî heta saet nêzîkî 10 11 şevê sera vî tiştî û gelek şûl mezin bît. Ezîz bêjtê ez dê vê gehîn me serereş û min belgê teyn û min navê teyn û kesê teyn dihê bine şahid û hewayê digirtîn kesê berî ê bêguneh bîne û hewayê pare berdayne ve. Hewayê birîne sicna ve û hewa pareyê berdayne ve. Hewa kuştina li gel xelkê kirî beramber hindek meremê taybet û hewa parê wergirtî. Li wê rê Xisrû her wê şevê biryarê didet gel çend kesekê dî ku Ezîz û jina wî ev şeve da nemînine sax û bêne kuştin. Çend kesek av rê dikin. Taban Ezîza ew çine mal, çine mal saet 6:30 spêdê, 6:30 spêdê çine ti mala wa ve çend kesekê çekdar bi debancê di bêdeng û Kurd û yê bi Kurdî axiftîn. Kurê wa yê biçîk ke umrê wî 13 sal bû, serbaniyê nivistî bû. Heke dawî jî kujin. Ew kur nûke yê li Swêdê dijît. Yê li Swêdê dijît. Ev çend kesê di Xisrûyî virêkirîne mala wan, debancê dikatim Ezîz Mihemed Hesenî û jina wî Sewra Reqîb Esker Akreyî her duka dikujin, her duka teror dikin, di bêguneh in. Çi guneha wan hebûye tenanet însanê paqij bîne û partî bîne. Xelkê paqijê heye di nav partî de hindek. Eva ne viya ye ku Xisrû bi navê hizbê û sultanliqê bi kar bînît xelkê bigrît û berdet miqabilî pareyê. Wan her duka teror dikin, parêt wan, zêrêt wan, wênêt wan, albûmêt wan, her çi kaxezek li mal heye. Bere xwe dê ew tirsin kaxez û maxez tiştek wan nivîsî bit. Hindî kaxezek û kitêbek li mal heye. Hemî wan diben. Sîlehê wan diben, parêt wan diben, zêrêt wan diben. Hekû derdikevin, hekû derdikevin cîraneka wan çikû şiqe bû, îştî tabaqa duwê bûn, du şiqe serek bûn, cîrana wan dibêjtin me bi xwe gayê xwe dayê Kurd bûn û bi Kurdî jî taxiftin. Bêjtin Kurd bûn û bi Kurdî axiftin û du tirmê li ber dergehê bûn, ew ê li wêrê jî her Kurd bûn. Û derdikevin çin kurê wan ji tirsa de ew li nayê te xwarê piştî tê te xwarê sehdketê ew ê 13 salî sehdketê bey babet wê xînê de wê tatîne terorkirin û kuştin. Berê xwe bidene. Berê xwe bidene Xisrû Goranî ke 4 sala endam perleman bû ke 4-5 sala mesûlê liqa 14 bû ke endamê serkirdayetiya partiye ke berpirsê beşê hilbijartinê partiye ev mücrime bû, ev tawanbare bû. Kuştina xelkê bêguneh, kuştina partiya xwe ya kirî. Berê xwe dê Ezîz Mihemed Hesen xwe partî bû. 15 saliya xwe yê çûyî, yê biye pêşmerge. 5 sala xizmeta Mela Mistefa kirî. Çend sala pêşmerge biye. Ber ku vî Ezîzî xeletî qebîl nekiriye û neviya kes bi navê wî, a bi navê hizbê, a bi navê her tiştekî xiyanetê biket, hate kuştin. Bi emrê Xisrûyî da eşkera nebît. Ez vê re nabêjim emrê hizbê. Ez bêjim emrê Xisrûyî. Çêdibît hizbê çi ku îlaqatê wî li gel serereşt baş bîne. Çi muşkile nebîne. Rast e muşkileka kevin di wextê de gel nêçîrê hebû. Bes wekî dî çi tiştê dî nebiye. Evî Xisrûyî ev karê çapar kir. Taban ev zanyariya min sê çar cihayê wegirtîn. Ev zanyariya. Bes ew kadrê Amêdî ew ê hevalê Xisrûyî nûke jî hevalê wî ye. Nûke jî hevalê wî ye, nêzîkê wî ye. Di rûniştinekê de gelek behsê vî karî diket. Gelek behsê vî karî diket ka çawa. Li Mîsil liqa 14 ev karê şerminane dikir. Xelk gihişt bû pare û behsê Xisrû bi xwe jî diket. Bêjtin Xisrû bi hindê zengîn bî. Parekê mezin hingî lê dayî. Dengê tu jê li def min. Ez neşêm bala vekem a denga ji ber ku ew kesê li wêrê rêrîştî li gel wî min nebêt eşkera bin. Min nebêt eşkera bin ji ber wan jî. Teb'an kuştina Ezîz Mihemedî bîstê heyva şeş 2006ê bû li mala wî li Heyy Cezaîr li Mîsil saet 6:45 deqe. Saet 6:45 deqe bîstê şeş 2006ê. Teb'an ew kurê wî 13 salî navê wî Semîr bû. Bêjîtir wextê min dêma xwe dîtin dixîne da min telefona leqê kir. Gotî min telefona leqê kir, got êkê rakir min gotî wene tana me deyk û babet me her du ket kuştî. Gotî baş dehên. Gotî saetek jî derbas bû nehatin. Cîran hatin, ew hatin. Piştî saetekê saet û nîvê gotî şînî trombêlek şilqê hat ka çi qewimiye. Bere xwe dê. Û gotî mala me neya dîr bû şilqê. Yanî tişiyan xîlalê pênc şeş deqe bi trombêlê bêne def me. Bes nehatin. Plan yê diyar e bere xwe dê. Teb'an Semîr dibêjîtin her wê rojê de telefonek bû bihat bi Kurdî axiftin gotî bixabin tu xilas bûyî me nezanî tu jêl mal me nezanî tu jêl mal heke da te jî kujin bes pa tu xilas bûyî. Kurdî bi devoka gorana bi devoka wana û diger min axiftin bi Kurdî gote min bixabin me nezanî tu yê li wê heke da te jî kujin hiştî wî. Ev Semîr dibêjtin ku telefona wî hatiye kirinê û bi Kurdiyê taxiftîn. Helbet piştî wê kurêk wî êkser Xisrû tometbar dikirin. Çunku wan dizanî dey babet wan berî hingî bi eyalê xwe yê gotî yê taxiftîn mal waye gulê bî. Ku ew kêşe Xisrû ya hel gel li wêrê û va şûlat ketin û dey ku babet wê çi inyet hebû ku ku bikin. Yanî wan dizanî yê axiftî bû bi kurêt xwe bi kiça xwe ku Xisrû Xisrû goranê micrim xelkê digirît û berdet pare û vî şûlî diketin. Çim digehîne Nîhadî û digehîne Sîdadî û digehîne wan bên hal û qezî ev ye be kêşa li gel bavê min û dêka min ev muşkile li gel Xisrû hebû şika me çi te de Xisrû ew li wê rê sohbetê bêdeng dikin. Bên westayî ne em ê tehqîqê kin em ê niza çi kin tînin û diben çek wa bêdeng dikin. Piştî wê bi mudehekî teban mudehekî Xisrû têt Xisrû têt telefona kurê wî diket yê mezin were min bikujê babê te girt bes mixabin me bi zindî negirt me bi kuştî îna. Xisrû çi diket? Her cemaetê wî çin bi ser hindekê di ereb da dan ew ê di erebiyê di bêguneh in. Çi eleqet mewzûî ve nîne. Sê kesa dikujin di malekê ve cihekî ve xwedê etrafê wî sif dikujin û diçin şikilê te digirin û tên bêjnê me ew her sê kes kuştin û eve me tu wê malê ve albûmê wênê deyka te û bavê te înane derve ji wêrê û ew ewraqê deyka te û bavê te ew ê te gel xwe birîn û ew tiştê te ji mala hewa birîn me hemî tu wê malê ve înane derve ew her sê kes me kuştîn defwa bûn ev tişte. Bes pare û zêr bêjtê nemayne bes albûm û ew kaxez me hemî înan. Teban vêre kurêt Mihemedî ev kurêt Ezîzî bawer ji gotina ji gotina Xisrû nakin û dibêjinê ne ereb bûn ew ê tatîne bavê min ew ê tatîne bavê min kurd bûn. Ji ev filmê te çêkirî tu çû ne ereba bikujî û resmêt resmêt albûmêt me daniye defa û bêje ve wiha înan yanî ya diyar e ew albûm û ew kaxez û ew tişt hemî te Xisrûyî bûn. Yê çû sê bê bêgunehê ereb yê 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 dikuştîn û ew resma ew tiştê înan teslîmê eyalê wê kirî da şibhê ji dev xwe bet da tuhmê ji dev xwe bet. Taban dêre Xisrû bo partiya muhîmtir e ji endamliqekî. Endamê serkirdayetiyê ye, mesûlê liqê bûye. Di pişta wî girin, pişta wan girin. Eva babek hebû, mir çû, deyka we kuşt çû, bav kuşt çû. Hindek kurê wî ayten kurekî we li Swêdê bû di wî demî de. Yê dijî biçîk bûn û xwişkê wî ew û mewzû vî şiklî bêdeng bû. Kurê wan êkî ji wan carekê çûye dev Xisrûyî tehdîdê li Xisrûyî kirî. Eşkere gotiye, gotiye Xisrûyî tu yî bikujê bavê min. Ez dê rojek hêt ez dê tûle toş te vekim. Vêre bera xwe bidene cem wan. Vêre kesekî wisa wekî Xisrûyî ev cerîme kiribin, endamê di hizba xwe kuştibin, bes bo serkirdayetiya vê hizbê ev tişte neyê giring e. Ne muhîm e. Nûke Xisrûyê sax e, Xisrû bo wê muhîm e. Ew êdî hate kuştin bo neyê muhîm e. Hate kuştinê çû. Yê sax bo wê muhîm e. Ev cerîmek bû hatiye kirinê beramber van jin û mêra ke kesek bûn di bêguneh û partî jî bûn. Bera xwe de cemaete de du bare û sê bare bijin ev kese partî jî bûne. Hatine kuştinê. Ev ez hez dikim ser vî babetî bi dîmayîk bihêm. Taban Xisrû sala 2000.